Wan ji qehwe dikuta wî jî sergîn top dikirin, êzing top dikir, alî wî qehwe çêdikir, qehwe nav cemaetê digeran. Ha, sona wî kor bû. Yanî bi her du çava kor bû. Her du çava kor bû şûnda îca wî bi şexsê xwe kilam ser xwe derxist. Îca kilama wî Hinde yar evdayê La dema bavê de Evdalê Zeynê bû, oxil dengbêjê Mehmed Sürmelî Paşa bû, yavrê. Lam go Xwedê zar bavê de felek elmê wake vay la kuro li kum kola şu girê zarê la dema li reqtu di tivingo li çava parê Li mîrata felek el bavê te wa kir xortan ye mala xwe ji min bar kir. Wele ez 10, 12 hema ez 15 salî bûm û dest pê kirî. Heya ana. Ya wele hema min li cem heywana bûn em çolê bûn me distira yanî kêfa me jê re dihat me ji xwe re digot. Kêfa min ji Fadil re dihat Fadilê Kufragê yê kor. Hûn nas dikin belkî dengbêjiya wî jî heye. Ew kilama dibêje, ew mamosteyê pîr e û pir xweş dibêje. Şakiro ew Şakir digo. Îcar yek li cem me jî dengbêj bû. Xwarcê me û navê wî Ehmed bû. Wî jî ji xalê xwe anîbû zemankî. Wî digo me jî ji wî em ji wî elimî. Ya însanek xwe dixeniqand me ser digot. Xwe dikuşt me ser kilam derdixist. Berê televîzyon, ceyran, tişt miştê wa tune bû. Teyb hebûn teyb. Teybe û pîla dişixulî. Îca wa teybana me ban dixist ewla wî çêk bû. Ew pîlaqe bû. Ew pîlaqe qediya şûnda îca bû teyb. Wele qey eşq bû. Ma eşq niva me qey kanî wa bigota. Tê me eşqa wî min dihat me kilam kêfa me jê re dihat me digot. Û em bi dil bûn ji we Xwedê. Wê çaxê zemankê em bi dil bûn, em gênc bûn, em digeriyan. Demek wê çayê eşqa wî dihat me me va kilamana em elimî. Navê gedê 21 filas ber xwe vezalim. Mêze gudarî bû. Cuo, Kolko, Mardo, Şemîn, Hino, Gebro, Tarya, Rizqo, Êqo, Maqo, Îlo, Miço, Rindo, Sebrî, Gebro, Hino. 21 heb. Va giş ez kilamê de dibêjim ha. Seroka Bafile dibêjim yan giş kilamê de derbas dikim yanî. Yanî hafiza min quwetlî ye. Yana şûnda we yaşlîbûn dime hafiza jî her her ew ê ez ê vana jî gişe tew bîra bikim. Ez bawer im ana ew ê ji berê çêtir dengbêjiyê dewam bike. Çimkî milet jê hez dike. Yanî însanê ê ê nuh ji ê kevn hez dikin. Way belî yî. Kî zanibe rind e mesele. Yanî wek şaredariya Xana Axparê me çanda me de stranbêjî, dengbêjî ji bo wî xebatê me dest pê kir. Belkî 100 sal paşê, belkî 150 sal paşê, belkî 200 sal paşê yanî evî çandê belkî hûn da bibe. Ji ber wî ku evî çandê em berdewam bikin û em wek eva xebatê jî em têkin wek arşîvekî, wek şaredariyê em têkin arşîvekî, wek çandeyê em têkin arşîvekî. Çunkî mesela em bên anka stranbêjiyê yekê piçûk ya jî yeke mezin em bêjin 10 sal paşê ya jî 50 sal paşê karê xwe bibîne di vî arşîvê de. Ji ber wî me wî çandê wî vî xebatê me dest pê kir. Dengbêjiyê hêdî hêdî em mêze dikin qut dibin ya jî diqedin. Ji ber vî jî me gote em dest pê kin kî ciwan jî ku bibînin jê hov bigirin yanî. Me ji bo wî me dest pê kir. Li wir derê em mêze dikin stranbêjiyê me yê biçûk jî hene, ew zarok jî hene. Ew ê tembûrê lê dixin lê didin. Stranên xwe jî tînin holê ew jî hene. Dengbêjê me jî hene û dengbêjê me yê ev ê wek jin. Esen em pey wan in, em pirî wî. Hêdî hêdî em mêze dikin derdikevin holê. Ê pêşînkî em me difikirî belkî dernekevin jî. Lê ama xasê weka xana Axparê têre têr zêde gundê yê hene. Me gote anka evan gundê wan ew xase evî çandê jî di nav wan de heye. Ji ber wî me gote em dest pê kin belkî evane derkevin holê. Hêdî hêdî anka me dest pê kir, hêdî jî ew jî derdikevin holê. Ji ber wî me wî xebata xwe me dest pê kir. Ji bo me girîng e çunkî çanda me ji dengbêjiyê ji xwe dest pê dike. Ji dengbêjiyê dest pê dike vî paşê tê heta stranbêjiyê, heta tê lê tembûrvaniyê. Ji ber wî me gote bingawaziya wî. Ku dengbêjiyekê evî çandê em berdewam bikin. Mêzekin belkî tiştekî xweş derkeve. Şaredariyê din jî wek me belkî xebatê xwe dest pê bike. Wek Kurd em xwedî derdikevin. Em xwedî derkevin ji ber wî jî me dest pê kir. Mesela anka şaredariyê me karin tiştek wisa jî bikin. Tamam me dest pê kir. Ew karin belkî fikr û ramanê din jî derkevin holê. Belkî me tiştek me kêm jî me çêkiriyê hebe ew jî dest bidin me em karin tiştekî wisa mezin jî em derxin holê.